Başlamış gerçek. سلااو و ڕێز ji پرس 23 کورتەنووچە ez ئەریە حەجی ez ê ji we re pêşkêş bikim. Navenda çapemeniya YPG ragihand ku li Herêma Efrînê du gund hatin rêzgarkirin û gelek çek û cêbilxane hatine desteserkirin. Li herêmên Kobanê û Hesekê jî êrişên çekdarên Daişê hatin şikandin. Ji bo paşxistina Cinêv Sisê, Konseya Ewlekarî dê bi nûnerê taybetiyê netewên Yekbûyî ji Sûriyê re Stefan de Mistura re bicive. Dîplomatên di netewên Yekbûyî de diyar kirin ku di civîna îro de Mistura, sedemên paşxistina Cinêv Sisê ji bo balyozên 15 welatên di Konseya Ewlekariyê de bibêje. Civîn dê ji çapemeniyê re girtî pêk bê. Hêzên rejima Sûrî di pêşveçûna xwe ya li gundewarê bajarê Helebê de bajarokê retiyan ji destê komên çete derxist. Hêzên rejimê beriya ku bajarokê retiyan bigirin, bi awayekî dijwar bajarok û herêma derdorê topbaran kirin. Balafirên şer û helîkopterên rejimê jî tevlî balafirên Rûsyayê li dijî van koman êrişên asîmanî pêk anîn. Du sînatorên Partiya Komarîxwaz a Amerîkayê bi fermî hewlên xwe di Kongreya Amerîkayê de bo pêşkêşkirina alîkariyên darayî bo Herêma Kurdistanê bi awayekî rasterast dest pê kirin. Her du sînatorên Komarîxwaz John McCain û Lindsey Graham dest bi hewlên xwe kirin da ku bi awayekî rasterast alîkariyên darayî ji Herêma Kurdistanê re bên şandin. Şevaborî balafirên şeriyên artêşa Tirkiye gundên binarê Qindîlê bombebaran kirin. Ji derên herêmê ragihandin, balafirên şeriyên dewleta Tirkiye ji demjimêr 11 ta yekê sibehê gundên Lewcê, derdora gundê Bukruska û Zergelê yên binarê Qindîlê bombebaran kirin. Li gorî agahiyan li gundên Lewcê sê xaniyên welatiyan hatin rûxandin û gelek ziyan gihiştin sewal û erdên welatiyan. Her wiha ta niha tu agahî derbarê ziyanên canî nehatine belavkirin.